Dikare jî bî. Ev her sê têp de ava dîne. Navê min Emîra ye, ez xelka Şingalê me, mintiqa Xanesor, hemrê me 26 sal in. Li 2014 DAIŞ kete Şingal de, xelk hemû revî, em jî revîn. Bîdayê em hatine Zaxo, piştî hingê em çûne Batîfa, piştî kem çêkirîn em hatine kampê. Bîdayê gelekî heyat bi zehmet bû li kampê de. Munazama hatin, min dest pê kir ez munazama re min şixul kir. Piştî hingê yanî beraber yanî me xweşbîr kir yanî min dît vê rêkê mesela nuqtê mirov meşgûl bibe yanî ev karê wî selbiyatê wî namînin. Min ew fikrê kir ez mektebekê deynim ji xelkê re da xelk wan mesatê dixwe mesela nika çend DAIŞ te'de li wan kiriye da bêne bi rêka kîtaba xwendinê xweşbîr bikin. Me ev mektebe danî da ew xelk yanî nefsiyên mirteh bibe. Wextê me mektebe vekirî, wextê îftîtahiyê jî gelek hatin û piştî me vekirî jî û heta niha jî xelk tê kêfa wan tê tên kîtaba tên xwendin, tên meselen gelek li medreseyê ne tên wan kîtaba di behta ji xwe re çêdikin. Gelekî kêfa wan tê xaseten berî korona hewşa mekteba me yanî tijî bû rê û cî tîde nebû. Piştî korona jî hatî her xelkê me tê yanî Tê kîtaba ji xwe re dibe yanî xaseten vê fetrê bi zehmet e li mal de ne. Tên kîtaba dibin dixwendin carna heyvekê kîtabê em didine wan li ba wan dimînin. Yanî xweş tên û kêfa wan jî tê yanî wextê têne vê derê bixwendin destê wan yanî digihe kîtaba berî yeke mektebê vekin meselen mektebe Zaxo bû dûr bû ya mesrefekê li xwe bike biçe Zaxo kîtabekê bînê û an vegêrê an mesref nebê çe bikirê. Ev mektebe yanî bêhtir nêzîngî wan e. Talib jî tên û yanî xelkê dî jî tê her wisa zarok jî têne vê derê kêfa wan tê. Wextê em qisa ji wan re xwendin an wextê ew meselen tên dijîn ka me kîtabeke divê daka me an bavê me ji me re xwendê. Kîtabên me ew am in yanî cor û cor in, mitenew in. Kîtab yanî her newekî te got li vir heye. Û her wisa jî ê qisê zaroka hene yanî yanî ji hemû hemûya re kîtab li vê derê heyne. Meselen bavek vê kîtaba bi meselen ji zarokê xwe re bixwendê yek vê bijê va ka çawa ez teamulê bi zarokê xwe re bikim meselen ez jî fîhm bikim her ew kîtab jî heyne û her Bîdayê wextê me mektebe vekirî me muwafeqa ji îdara kampê bir piştî hingê ji bor ha muwafeqa anîne. Îdara kampê jî dema me kir menewiyên jî û yanî xurfe dane me, kursî dane me, mêz dane me. Wan jî dema me kir hinek kîtab dane me em spasiya wan jî dikin. Wan jî yanî texsîr nekir ji me re û heta niha jî yanî me re diharîkar in û.